Hukimdarê Babîlê Nemrûd fena Fîrewn ji însana re digot ez Rebbê we me. Dema ku Hezretî Îbrahîm qala tewhîdê, yekîtiya Xwedê Teala kir, Nemrûd bi Hezretî Îbrahîm re ket minaqaşê. Hezretî Îbrahîm got, Ew Rebbê ku ez pê bawerî û îmanê tînim, yuhyî we yumît, yanê hem heyatê dide hem jî dimrîne. Nemrûd got, Ez jî kanim heyatê bidim û bimrînim, yanê bikujim. Nemrûd emrî eskerê xwe kir, gotin ji zîndanê du mehkûma bînin. Emirberê wiya du mehkûm anîn. Got, Va mehkûmana yekî bikujin, yanê serê wiya lêxin, ê di jî rûzgar kin, serbest berdin. Celadê wî yek kuştin, yek jî serbest berdan. Nemrûd got biner, min yek kuşt, yek jî serbest berda. Yanê weka Rebbê te min yek heyat dayê, yek jî mirand. Hezretî Îbrahîm aleyhîsselam got, Ew Xwedayê ku ez pê bawerî û îmanê tînim, rojê ji rohilat hiltîne û ji riyava jî dibe ava. Tu jî vajey Rebbê min bike. Yanê tersê wiya bike. Bira roj ji riyava hilwerê û ji rohilat jî here ava. Dema ku Hezretî Îbrahîm aleyhîsselam wanî got, Nemrûd şaş û maş bû. Nikanîbû bersiv cewaba Hezretî Îbrahîm bida û înkar kir.